Beykelacana ke mazin û stranên Kurdî piştîwaniyê li yaneya Hurspora Urmiyeyê dikin. Ev Kurdên bajarê Urmiyeyê ne, bi jin û mêr di hemû temenan da li vir amade ne ku tîma bajarê xwe ham bidin ku di yek ji girîngtirîn û hesiyartirîn yariyên xwe da biserkeve. Dîmenên ku jin bi kesatiya xwe ya taybet tîmeke futbola mêran han bidin di hemû Îranê da gelekî kêm in. Ev dîmenên keç û jinên Kurd li Urmiyê xwedî wateya xwe ya taybet û bihêz in. Tîma Hurspor bi temen û ezmûn ne gelekî naskirî û xwedîhêz e. Lêkelacana li pişt vê tîmê ev dîmen û atmosfera ku welatiyan ji bo piştîvaniya vê tîma Kurdên Urmiyeyê afirandin, wiha kir ku Hurspor pişta tîmeke bihêz ya Îranê li erdê bide. Yarî di çarçoveya cama yaneyên Îranê da bû. Yaneya nefta Mescid Silêman mêvana yaneya Hurspora Urmiyeyê bû. Yariya ku bêgol bi dawî hat, bi lêdanên yek alîger Hurspor bi ser ket. û yarîgeha bi hezaran piştîvanan tijî rakir ser pêyan. Bi vê serkeftinê yaneya Hurspora Urmiyeyê ji bo qonaxa sêyîm ya cama yaneyên Îranê bi ser ket.